سونه نانا از وف موشه لموشه به تایبەتی خوێندەکارên yên zanîngehê yani em bêjin yê yurda wargeha KYK'yê yekô lê yurdê dibînin li Giresunê dest bi projeyekî kirin got em ê biratiya yurdê çêbikin li Giresunê û li Mûşê alîkariya berhev kirin ji bo xwendevanan ji bo ew kesên ku îmkanê wan derfetê wan tune ne xwendevan jî hem wana hilgirtin kişandin ê Giresunê jî hatin wê derê دیمنه gelekî xweş derketine holê kam temaşe bikin. Bajarên Giresun û Mûşê di çarçoveya projeya Wezareta Karê Navxweyî ya Biratiya Bajaran de pêwendiya xwe xurtir dikin. Piştî ziyaret, geşt û gerên di navbera her du bajaran de vê carê Midûriyeta KYK'yê ya her du bajaran xebatên piştgiriyê dan dest pê kirin. Midûriyeta KYK'ya Giresunê jî di çarçoveya projeyê de ji bo zarokên gundên Mûşê paketên alîkariyê hazir kirin. Di paketan de cil û berg, sol, bot, qocixên zivistanê, amûrên dibistanê û hin diyariyên din hebûn. Rêvebir û xwendekarên KYK'yê paketên alîkariyê li gundên Qotalî û Alûgedîkê li zarokan belav kirin. Rêvebir û xwendekarên KYK'ya Mûşê bi zarokan re eleqedar bûn û kêfxweşiya xwe wiha bilêv kirin. KYK de Giresunê de giştika ji öğrenciya re li gora nigê wan sola li gora nigê wan li gora bedenê wan çiştê ziftanî giştikî şandin montê ziftanî solê ziftanî gişî bi hevdûr şandin navê wan gişa yas kiriye kîja gede kîja nayse gişî yas kirin li gora wan şandin em bi wî hawî jî pir kêfxweş bûn. Pir sağ bin, pir teşekkür dikin ji wan re. Îro KYK Giresun KYK'yê da ji bo zara kin şandine, sol şandine, cil şandine me jî wana anî ji di gunda bela kir em jî kêfxweş bûn, zar jî kêfxweş bûn. Em KYK yurdê dibînin em wisa hatin Giresunê hediye hatin ji bo ev zarok sevilmiş bin hediye ji werayîtin ji bo kêfa wan were o em çakêtek ji jê re dîtin înşallah lê bibe ev hediye me ye xuşku birayê me ne ji bo kêfa wan were em wisa çîtanîtin înşallah kêfa wan jî wan ratiye zav jî lê hat. Berpirsyarê projeyê Mûşê Sadettin Yıldırım jî ji KYK'ya Giresunê re spas kir. Aman hediye Giresunê ji zarê Mûşê re öğrenci Mûşê re şandin me îro teslimê wan kir. Em zaf minnetdarin ji valiliğa Giresunê, yurt xura Giresunê re em ji wan re spas dikin. Şi xwe avî proje hanê nava her du vilayetê hanê bi İçişleri Bakanlığı biratî olarak avî proje hanê dabûn çêkirin. Em jî çûn Giresunê em nêzê sed hev meriv çûn me Giresun ziyaret kir. Ji Giresunê jî kesê Giresunê jî hatibê dere Mûşê ziyaret kirin. Biratiya hanê înşallah ew ê daimî ve Zarokên ku bot û qocixên nû li xwe kirin gelekî kêfxweş bûn. Mûşê hatine mekteba me mera qocik ayaqqabî wan hante wara zav spas dikim. Ji wan spas dikim ê ku şandine ji me re van pota van tişta ji wan pir spas dikim. Bila pir sağ bin. Ji wan pir spas dikim. Evet, pir kêfxweş bûm. İja gako şandine boy eğitîma me İra ji Mûşê hatime me montan me çantan tune. İra Mûşê hatine me hatin oqila me bot her tiştanî te. Zarokên her du gundan piştî belavkirina diyariyan digel rêvebir û xwendekarên KYK'yê wê nekişandin.